Belê, ji ber hinek şert û mercan hinek şahiyên pîrozkirina Roja Zimanê Kurdî hatibûne taloqkirin bînerên me plan bû ku çardehê Gulanê xwendekar û mamoste yên Hesekê li hev kom bibin û bi şahiyekê wê rojê pîroz bikin lê hatibû paşxistin ji bo wê bi gotina wan parastina ziman her roj e û ew ê xwedî lê derkevin û şahiya xwe îro pêk anîn û bi kêfxweşî pîroz kirin. Nûçeganê me Diyar Hesam şahiya pîrozkirinê şopand û ev rapor amade kir. Ev xwendekar û mamosteyên bajarê Hesekê ne. Bi bîr û baweriya ku parastina zimanê kurdî ne tenê di 15 Gulanê de ye li hev kom dibin. Wan bi diroşmeya Zimanê kurdî mafekî rewa û bingehîn e li navenda Xabûr bi kêfxweşî roja zimanê xwe yê kurdî pîroz dikin. Yanî em ê çawa zimanê xwe biguherînin, em ê çawa çanda xwe biguherînin? Em kurd in û em ê bimînin kurd û em bimirin jî em ê bimînin kurd. 93yemîn salvegera weşana kovara Hawarê ya li paytexta Şamê cara yekemîn bi zimanê kurdî bi tîpên latînî hate weşandin. Ji bo wê jî yanî her sal di vê rojê de em çalakiyên cûr bi cûr wekî qada perwerdeyê saziya zimanê kurdî em li dar dixînin. Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a bajarê Hesekê ev şahî bi rêxistin kiriye. Xwendekar û mamoste ev 14 sal in bi rengekî pêşeyî hînî zimanê xwe dibin. Ew vê gavê fermîkirina ziman di destûra Sûriyê de weke serdaxwazên xwe nîşan dikin. Taybet wekî miletê Kurd ku minhacê Kurdî em bêjin an jî zimanê Kurdî wekî zimanekî resen di hundirê vê destûrê de neyê qebûlkirin, em jî hikûmeta nuh a ku hatî erkdarkirin ya ku hewl dide ku guhertineke Sûriyeke nû de çêdike, em jî wê qebûl nakin. Ji kovara Hawarê heta bi zanîngehên Projeya Netewa Demokratîk zimanê Kurdî her ma û demîne. Piştî 14 salan ji kar û xebatê û fêrkirina bi zimanê Kurdî, vêga daxwaza va xwendekaran ew e ku zimanê Kurdî di destûra Sûrî de were naskirin. Xwendekar û mamosteyên Herêma Bakur Rojhilatî Sûrî dibêjin ku destûra ku zimanê Kurdî weke mafekî rewa û bingehîn qebûl neke, em wê destûrê red dikin.